Ez bawer dikim di vî serdemî de her Kurdek yê ku bi wijdan bît dagîrkeriya çi dijminên Kurda hemî beşên Kurdistanê ne qebûl e û jê hes naket. Lê hinde waqe heye û hindek hindek rewşeka taybet ji parçeka Kurdistanê bo parça dî heye. Helbet em wekî hunermendên Kurd me civatek nav xwe de çêkiriye bê layen, me divêt wek dengê me hestê xwe bigehîne hemî partiyên Kurda, hemî deverên Kurda yê ku bi taybetî ev operasyona dagirkeriyê ser gelê me hey, em bişên ku pêkve bibîne bibîne dengekê nerazîbûnê bi dijî dagirkeriyê û her wisa jî ji bo êkbûna Kurda, ji bo netewa Kurd em pêkve bi vê dengê xwe bigehîne wan ji bo vê dagirkeriya ku ser Kurdistanê hey. Leşkerkêşiya Tirka Ev e tiştê gelek siyasî û polîtîkê gelekê mezin in. Li her her devereka Kurdistanê, li her cihekê Kurdistanê hidûd û sinorê Îranê bigire heta aliyê dî Kurdistan tête dagîrkirin, cihê dî têne dagîrkirin. Ya giring ew e bo me em wekî hunermend bişên ku dengê xwe bideynê ku miletê Kurd rêxistinê Kurd yek û du bigehên stratejiyek hebî.